Bernama Jin û Jîn dem baş temaşevanên hêja. Hefteyek nû, bernameyek nû, mêvanek nû îro dîsa li kolanên Amedê em li hemberî we ne. Weke hûn jî zanin ku her hefte em çîrokek cuda tînin ser ekranên we. Îro jî çîroka dayikekî em ê bînin ser ekranên we. Hem em karin bêjin çanda me dimeşîne, cilûbergê Kurdî didirû. Hem jî mîna jinek, mîna dayikek li ser nigê xwe disekine. Na em biçin ba mêvana xwe, derheqê xwe, derheqê karê xwe yê ji me re çi bêjin, kerem kin em bi hev re biçin. Belê temaşevanên hêja niha jî em ba dayika xwe an jî em bêjin ba mêvana xwe dayika Rozan in. Bi rastî weke hûn jî zanin kapîtalîst modernîte her tim dixwaze çanda me, çanda me yekê de jî cilûbergê me yê kurdî heye tune bike. Îro jî mêvana me cilûbergê kurdî her tim dixwaze pêş bikeve û dirûtina wî dike. Em ê serî de wî bipirsin dayika Roza kî ye paşê em ê Behsa karî bikin. Dayê dîsa merheba ji te re ji bo tevlî bernameya me bû em gelek spas dikin. Ser sera ser çava re hûn hatine, hûn bi xêr û xweşî hatine. Sax bî dayê, tu çawan yê rewşa te çi ye? Were çok şikir didirûm, hazir dikim, kirê didim. Karê me her rovaya yî. Belê dayê. Dayê em serî te nas bikin em bên dayika Roza kî ye, çi dike, navê te kî danî te, navê te jî gelek xweş e. Xwedê ji te razî be. Tu piçikek karî behsa xwe bikî. Navê min, bavê min mamoste bû. 1969 da ez hatim dinê li gundê Siweregê. Em donzdeh heb zaro ji diya xwe de bûne. Bavê min zaroka pir hez dikir. Digot bira zarok pir be. Ez ê dudiya me. Em li gund xwend. Bavê min mamoste û mamostê min bû jî. Mamoste çi bû? Ê îlkokulê. Ne belê. Ê dibistanê. Ê îlkokulê îja gavak em me digot baba. Em diçûn sinifê de digot hûnê min re newê baba. Hûnê bê mamoste. Îja heta Xwedê rehma xwe lê ke heta rehmet kir jî me qet negot baba me wer digot öğretmenim. Öğretmen, öğretmen, öğretmen me nikayî de bota babo. Belê. Ji wê çaxê de îşte ez li gund zarok bûm. Min viya berê pir carî gotiye yanê ji bîra min jî nar ez ê car bêm. Belkî temaşevanê we ji min re bê belkî cîkî dide jî ez dibim yanê bê vê va jinka jî tim behsa berê dike duê zarotiya xwe de ê rastî were yî. Zaten hewcê mirov dawiya xwe em bêjin zaroktiya xwe bîr neke. Wisa ji bo pêşerojê mirov tekoşîna xwe ber bide. Zaroktiya min li gund bû hevalên me giça dilîstin me nav hev de dilîstin me digot malkanî. Holik me çê dikir. Erê erê erê. Me dilîstin. Me çamurê tişta çê dikirin bêjin çaydan bû, quşxane bû. Rast me heriyê ve çê dikir, me kevra ve mal çê dikir. Di pê re berê qumaş pir tune bû. Berê pir wa mesela ana pir e. Berê tune bû me wa ewa piçik jî me didî ji me re pir ew bû, pir rêja bû. Îcar hevalê me me digot ji me re ew çêkin. Ji me re tişta çêk digot ji bûkê bûkê xwe re me digot bûk. Me va bebekê parça ve me çê dikir me digot bûk. Digot ji me re ji bûka çêke digot tu xweş çê dike. Ey dê yani me îşê xwe nediec wan wana digot tu xweş çê dike min yani her kes kan viya bike. Îcar wana nikarin çêkira min ji wan re jî çê dikir min ji xwe re jî çê dikir. Em karin bêjin tu ji berê de destê te ew ke. Erê. En tişta didirû tişta çê dikirî. Erê. Ka ez tişkî wa Ez şeş salî bûm yanê viya rastî pir tê bîra min. Çi hîna min dest bi mektebê nekir û ez şeş salî bûm diya min çû nav mala. Di berê tê bîra min elektrik li gund tune bû. Me av diçû li kaniyê danî bi satila ve pir dûr bû kanî. Min argûn min çêkir min beroja mezin a tenî giran me hîn kir erdê re baqire. Me ew raw da ser min sergî nebû. Argûn çi bû? Argûn êk merî li ser şîv mîva çê dike, sê kevra meyî li erdê datîne. Belê. Merî berojê li ser ar bin da lê Herê, erê. Em jê dibên tifik. Erê. Em li hûn dibên argûn. Em dê argûn. Tamam, belê. Erê. Belê, rast. Em yora dê argûn em şîv mîvê li ser çê dike. Îcar me beroja xwe li derve da ser, me avanî kirê, me tije kir, yanê viya ez jî ana yanê el xwe şaş dibim, ez dibêm çawa yanê me awa kir û yanê wî zarokî şeş salî ana tu bê nika wî yeka bike. Min tije av kir, min ar da binî, min germ kir, min çû orxanê berê newresî nibûn. Berê ser û ser û ber hebû. Binî spî û serî ê kurdî da tê me gişe wer bû. Serî wî jî wakî renga reng bû, sor, kesk, zer. Berê wî tu ê gişa spî bû. Îca wara min rawû min got qilêr bî evê diya me were diya min e bira ji min ra bê eferin bira jî kêf bikim. Kêfa diya min bira xweş bi. Min rawa wara dada. Min beroşa xwe da ser, min av germ kir, min orxan vekir, min orxan kir teyştê, sabûn, min şuşt. Min nika biguvaşta jî wa nîva nîv min guvaşt, min avê ser têlê. Diya min hat li min şaş ma heta wa ew cara ji bîra min a re got nika got got kê va kir? Min got min kir. Got derewa me kir. Min got got na nika rast va ara te da da. Va ava te ji ku anî? Got min anî. Orxan jî te şuşt got erê. Îca dû re jî Ew ya min bîra kir ew ya bêm. Heta hat havînê ya. Orxan eş bû min orxan danî min devî lê wergeran min dora wî jî gidirû. Demekî min ji dirûnê hez dikir. Belê. Yanî dayê em karin bêjin zaroktiya te de destê te ser dirûtinê ye heta niha ne wisa? Erê heta niha. Tu pek em bêjin dema ku tu zarok bû tu jî dixwestî tu wî karê bikî ne wisa? Erê. Belê. Min berê berê vî îşa min kincê kevna min xira dikir min dikir xwe çikî birê xwe na ra min dikir yanî ê min xira kiriya jî diya min nedixeydî. Kincê kevna yanî em bîda li xwe nabim ya dibirî min model didayê min gorê qafê xwe çê dikir yanî tasarim çê dikir min. Wer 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 ez şandim qursê qursê şûnda jî ez zewicîm ez zewicîm şûnda îcar min ji xwe ra makîna a giran kirî. Zilamê min gelek spas ji wî re Xwedê jê re wî jî pişt da min. Ji min re makîna kirî mêzek re jê hez dikim. Min di hundir malê de çê dikir cîrana min re got madem tu wa xweş dikî dirûna te awa xweş e. Got ji me re heqê xwe bidirû di malê de. Min malê de dest pê kir wana ez yanê pir zor da min. Dema ewil ên tu vî dikanê venekirî û tu mal de dest pê kirî ne wisa? Çend sal mal de? Sê çar sala. Belê, belê. Sê çar sala mala min demakê li Ruhayê bû. Li wira jî min kî kir cîranê xwe nara yanê min pir zêde wa kesa re nedikir. Min cîranê xwe nara. Ez hatim vira car cîrana ew da min destek da min pişt da min got wey îşê te xweş got kan derve ra got kan tu min jî got madî min were yê ez ê bikim cil û belgê kurdî ez ê dest bûya bikim ez kincê cilê nava rûyê de li xwe dikim wiya ne evanê Bi xeml û xêz, ê vanê renga reng, vanê pulî, vanê bi morî, çanda me yanî. Ê edeta me yê, kultura me yê. Min got ez ê viya çêkim. Yanî hem parve dikim hem jî ez çê dikim pê geçima xwe jî dikim pê yanê îdara mala xwe. Fayda min kî malê re jî heye. Belê. Ser nigê xwe yî herî. Erê. Herî tiştek girîng jî ew e bi rastî yanî mîna jinek belê rêhevalê te jî li kêlaga kêlega te ye lê feqet jin li ser nigê xwe be tiştek cuda ye. Yanî ewa wiya zatî pirî ena du keçê me ewan re jî duyem çoxişkirê wî ji we re yê edê muheta kanin yanî mesel destê kesa mêze neke ji xwe re bişuxulin veya mekteb dibi. Mektew nû jî bira karek destê we de hebe. Yanê terzî dibe, tişkî di dibe bira keda destê xwe bixwin. Yanê keda destê xwe li ber xwe bide û li ser nigê xwe bisekinin, motacî kesan nebe û jin jinê kurdî kurmanc, jinê kurd xurt in. Wana xurt in, wana kanî yanê bêm em bê çi bê bike. Ji bo wî yanê bira rehmetiyê bavê min mamoste digot çi tê serê we bira were digot esla vazgeç nebe. Her tim digot eger xeyalkî we heye se şopê keve şopê keve hûn qayîl bi hûn dixwazin se hûn karin bi dest xwe xwe. Belê dayê zaten ev dibên ya berxwedan jiyan e ev peyvek tiştek vala nine bi rastî jî mirov em bêjin me em vira rûnî kin em li benda tişta bin tişt nay ba me nay ber nigê me hewceyê mirov ber xwe bide hewceyê ber xwe bide kî tu bigê jî tiştê xweş an jî bêjin tiştek serkeftî ne wisa. Hem were hem were Belê. Hem jî tu kedkî bide çi ew keda te wer nare. Aynen wisa. Îlem kî îlem li te vedigerî yanî. Bi vî mesela tu asta em bê tu cihê zor de namîne, cihê teng de tu namîne yanê keda te hebe tu her ku derê tu kan nanê xwe derxi. Viya yanê tişkî baş e. Dayê tu pêwîstiyek çawa dîtî tu xwestî cilûbergê kurdî bidirû? Yanî te çi dîte mesela dema ku em niha li cîhanê mêze dikin em me dema ku bernama xwe jî vekir me kapitalîst modernîte yanî ser kurdan tenê na ser em bêjin eleviya ser durziya ser Tirka jî yanî dixwazin ku çanda wan biqedînin. Yanî gora xwe tiştek derxin. Em bêjin niha em di kolanekî dimeşin di mağazayê mêzekî yanî tiştek gora cil û bergê kurdî tiştek nemaye yanî. Pêwîstiyek çawa dîtî tu derketî ser vî rêyê? Ez çawa ez yanî berê berda Ji cilê kurdî û ez cara yanî ew new me. Bavê min tim digot jin bi cilê dirêja xweş e, jin bi cilê kurdî xweş e. Digot li bejna wan tê, digot va mesela nedigot li xwe nekin, pantora digot hûn li xwe dikin li xwe kin ez tişkî nabêm ema digot cilê kurdî yanî hinkî sankî ew awî di guhê min de ma. Digot va cilê kurdî Pir û pir li jina tê. Digot ez dixwazim yanê timî va cilana li xwe kir, cilê dirêj, cilê xweş, cilê bixem, bixêz. Êviya edeta me ye, kal û pîrê me. Rismê pîrka me heye, ez dibînim hîna em bê yanê berî vî 50 sal kofiya wê li sêriyê ye, şe'ra wê li ber e, ew fotografa hîna li cem min e. Ez yanê heyran im ke ez wî ewa mêze dikim. Çima em jî nekin? Çima em berdewam nekin? Bira em bike û zarokê me jî bira bike. Yanî însan mirov bi ewa xwe ve heye, bi geçmişa xwe ve heye. Yanî em gere bi koka xwe ve heye. Em ser koka xwe nesekinin se em ê viya giştî wenda kin. Belê. Nasnamekî me heye em karin bêjin nasnama me zimanê me ye, nasnama me çanda me ye, cilûbergê me nasnamekî me ye, sekna me nasnamekî me ye. Yanî hewceyê mirov xwedî derkeve wana. Xwedî derkeve çunkî va jî parçekî me ya. Belê, Cilê me ewa me ye, kîmliga me ye, edeta me ye, kultura me ye. Em viya vekane jî yani cila ne cila tenê ama va jî parek e. Ew jî tiştek e, ew jî parçeyek wî ye. Em li xwe kin, em bikin, em viya ji kesî re ber nedigere. Va yê me ye di daweta de, di hina de. Ê em ez Siweregê me, aliyê me pirî yani hinek hinek asmîle bûne xwe wenda kirin hene. Ew jî hene, ew ya jî navê Em berê dawet dibû me 34 heb fîstan li xwe dikir gijî wekî ê kurdî bû. Her carê renkî, her carê renkî me li xwe dikir abiye tişkî wer tune bû. Erê. Anuha em hîna li xwe dikin. Em hinê jî dawetê jî em viya xwe dikin. Em eciz bûn em siweda renkî dil xwe dikin. Erê dayê. Îcar gelek ê min a asmîle bûne şeva henê viya îcar roja dawetê jî abiye li xwe dikin. Abiye ne ê me ye edeta me nine. Genc li xwe dikin me nikan tişkî jî bê îca vegere baş e. Belê belê. Li aliyê Şirnaxê Cîzrê jî ew edeta xwe bernede ez ji wan re heyran im. Bi rastî jî alî Botanê în ew çanda xwe xwedî dikin yanî. Edeta xwe dajon. Belê. Ez pir jî yanê ez diwêm ez gelek cî jî diwêm wana li ser edeta xwe ne hem roja hinê hem roja dawetê hem newroza da festîwala da Ki derê li roja jina da va cilana li xwe dikin. Belê belê de. Yanê Hinek dayikê me heye bi rojan jî xwe dike yanî cilê wan ê em bêjin ê rojane ye yanî ew cila xwe dike. Ana li Qerecdaxê ez bûka Qerecdaxê me. Li Qerecdaxê cilê wan timê girana yê qedîfe yê vanê xweşan e carê kurdî ne serê girêdana wan hîna edeta berê ye. Daweta jî em bê deri şûna jî em bê deri Kêfê jî di qehrê de jî cilê wan ki eynî ne. Di nav erda de dişixulî jî cilê wan eynî ye. Ew jî xweş yanî ew jî edetkî xweş. İnşallah em gi vegerin ser. Belê. Yani em giş. Em jî wisa hêvî dikin. Em yani em jî awa dike le feqet bira en azından em bê yanî daweta da Di rojê xwe mesela ê henê, dawet, newroz, roja jina da. Ê qerêka bira wê çaxê li xwe ke. Belê dayê di vî riya te de hêz hêzek çawa bi te hebû an jî em bêjin tu çi hê hêz girtî tu derketî vî rê? Erê. Berê berê bavê min û diya min em min ji wan girt pirî jî ji diya xwe min girt. Diya min em li gund bû hat Siwêregê Çuqa bavê min got cilê xwe degiş kir got qet ez degiş nakim. Wê cilê xwe yê kurdî qet degiş nekir. Heta mirina xwe. Wê cilê xwe degiş nekir. Wê melhef em dê dolbend. Erê. Ew dolbenda xwe asla dananî. Yanê got ez danaynim. Ez vê edeta xwe esla bernadim. Di pê re mala wan çû Îzmîrê. Bavê min jê re manto stend solê te dî em duê me berê digo qondere. Erê. Eh, solê sola ra digo qondere. Berê çikî solê lastîk jî hebû. Erê. Solê qîrê me jê digo. Solê qîrê ê mêra û ê jina jî hebû ema pirî mêr li xwe dikir ê jina jî lastikê şina bû. A erê erê rast e. Ê qulqulkî ê havînê bû. Erê erê erê. Ê nequl jî ê bona em bê zivistanê yanê payîzê, buharê. Erê. Wekîno. Îcar diya min mala me bi bir Îzmîrê jî zaroka go diya min go yanê bira ka tu çima go qariş min nedin ez lastikê xwe nê şina der naxim min were gotî ez va lastikê xwe na şina der naxim. Wê lastikê xwe na şina der nexist kes ku soro zera wê a li vira nava wê bû. Fîstanê kurdî awa lê em bê wa morîk nibû ama modelê kurdî bû. Ew fîstana ew dolbenda wê heta mirina wê li sêrî û ew kêfa min pir diya min re hat yanê got ez ewa xwe ez vê edeta xwe ez heta mirinê edev jê bernadim dixwazim min biparîsê. Ez baya min eger êk dikim cila Ez cilê xwe degişkim, ez ki bikim modern, dikim ji min hez bikse boy cila bira kes ji min hez nake. Boy edeta min e, va edeta min e ez wê edeta xwe bernadim. Ew ya pir ket serê min, ser dilê min bû jan, min got gerek ez jî wer bikim. Ez jî vê şopa diya xwe bajom ya bel bavê min jî were bû. Bavê min jî awa bû, ji yanê min hêrsa xwe ji wan her diya girt. Dê û bavê xwe. Belê em jî bawer in kî tevî çanda xwe bi zarokê xwe jî em bêjin derdorê xwe jî tê hîn bikî. Dayê ez dixwazim vîya jî bipirsim. Em derdorê xwe jî mêze dikin bi rastî bêhna çanda me te yanî tev jî bi rengê me ye. Bi rengê kurdî kurda ye. Cilûbergê kurdî ye. Elaqedara ciwana çawa ye? Em bêjin çûndin û hatina wan çawa ye? Heyî yanî. Yanî ez Ser navê xwe bêjim ez Newroza tevahî têm vira. Ez bêjim ji bo heştê adarê ez têm vira. Yanî pêwîstiyek hebe ez her tim têm vira. Tu keça me yî da tu tu min da me yî zaten. Tu hevalê xwe tev tê vira. Heyî çawa heyî gelek mîna salê berê nine ana hinkî daha zêde hezkirin çêbî genca hinkî daha erê. Mesela şeva hendê îlakî yanê tamam edêm yanê bira tey dawetê jî hene jî car ew jî baş e. Şeva hendê ew ê yanê îlamkî ew ê li xwe kin. Yanê cilê kurdî li xwe dibe. Li xwe dibî yanê zaroka ra, jina ra, ê mêra jî yê mêr jî tên. Me tim got jin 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 me Mêr avêt alîkî yanî wer jî nabe. Em gereqê wan jî nexwe. Mêr jî li xwe dikin. Em ji mêra re jî çê dikin. Şelwerê Diyarbekirê heye, ê peşmerga heye, aliyê Heqarî model, modelê me sê heb yanî wan jî nendik yanî. Zava tên vira pirî, hevalê zava tê vira. Ê jin zatî ê jina Çeşitê zina daha pir tabii. Erê erê. Ê mira jî heye, mêr jî tê, jin jî tê. Eleqedar heye. Heye heye heye. Dayê em bêjin tu van perçeya çawa tînî, alî aborî de çawa dibe, çawa diçe, tu zehmetiyê çawa dikişînî? Wele zehmetiya wî heye. Ji ber çawa zehmetiyê yê? Hûn jî zanin va belkî çend sal e nav da em di nav ewê de ne. Ekonomîk pir ne baş e. Wele krîzek girîng e yanî bi rastî krîzek giran e. Dolara vetê. Cilê me dolara vetê em gavak derê em dê hoqa dolar tim çûna xwedayî dê hoqa dolar dolar çûna xwedayî Tirk perestî qîm nake. Ew qîm nake yanî perê me tim Qîmeta wî tune ye. Perê Tirk perestî tim dikeve. Tim dikeve binî dolar jî şûna xwe dayî îca perê me nagê wî ya. Ji bela wî de hinkî zehmet em ya dikişînin. Em derê buha dikirin em tînin tevî dirûna wî tevî astarê wî tevî em bê êk mesela qapalî ye tevî şala wî ê girtî. Tevî şala wî em didirûn em wexta bê em dikin bifiroşin em fiyeta xwe divê divê buhayê. Îcar ez kêm bidim ez zirarê dikim. Ez gone çîçkî kara xwe bavêm ser ebêm bidim îcar duyê buhayê hinkî viya da. Va çend sal viya da ewa me heya. Viya da zehmeta me heye em nikarin. Min der naxi yanî. Yanî mixabe wele çareseriya wî sankî pir tune ye çünke her diçe em dibînin krîza aborî kûrtir dibe yanî em Hem tênakevin pêşewiye bi rastî. Yanî were ye. Yanî me got belkî ev şer bisekine, şer bisekine aborî piçek baş bibe em bêjin biçaxuya nava biçaxuya herî zêde jî têdixin nava şer. Me got yanî aştîkî demokratîk çê bes e ev aboriya krîz jî piçek rast bibe. Yanî em jî hêvî dikin wisa bibe. Dayê mixabe em hêdî hêdî ji tên dawiya bernameyan xwe ez dixwazim pirsek din ê jî bikim. Em bêjin ji bo pêşeroja xeyalek te yê çawa heye? Xeyalê min çawa heye? Xeyalê min ez dixwazim ku va cilê me pir wer li xwe kirinê. Cilûbergê kurdî. Yanî ne ji bo xêra xwe ji bo çanda me ji bo nasnamekî me. Enê belê bona em kimliga me ye cilê me hinkî kimliga me ye me bira her kes dixwe ki û yanê pirî xeyala min ne madiyatî yanê pir wiya tune zatî pir ji min re pere jî nayînî viya yanê pir pere nayînî ya. Ked pir heye. Keda te pir diçe. Yanî me dîtiye bi rastî. Ez viya pirî yanê boyî cilê kurdî kêfa min jê re tê, dirûtinê wî kêfa min jê re tê. Yek du du zêde li xwe dike kêfa min jê re tê. Pirî tê hinda min ewa mirovê me na tê hinda min pirî ji bo em bê yanê ez du abla bira hoqa edên bira hoqa wê. Yanê ez pir ew nakim ez nayêm bira yanê ewa bi. Derdê min ne pir pere ye. Derdê min bira her kes li xwe ke. Yanê Kiriya min zêde bîye, pir zêde bîye, yanê kiriya dikanê li ser min pir zêde bîyî jî ez nikam derxim jî dewamkirina min jî bona vîya yî. Berdewama min jî pirî ji bo her kes xwe ke. Ê ez jî dixwazim tabî inkî pêş de werim. Inkî cîkî fere dest biketa, inkî daha keda min belli bîya. Bata xuyakirinê. Wiya ez jî qayîl im. Keda jina her tim jî nayê xuyakirin. Yani ez jî wiya inkî ji xwe re dixwazim çunkî mecbûr in em jiyan ber Boyî jiyana meriya ew jî lazim e yanî. Rast e. Rast e dayê em jî hêvî dikin yanî tu pêşkevî. Dayê em peyama te ya dawî bigirin em bêjin ji bo jina ji bo ciwana peyama te ya dawî heye? Bira her kes edeta xwe bajo yalniz xeyalkî wan heyî bira dev jê bernede. Yanî vay salên bî çend ez îna vî kara dikim. Yanî kêfa min jê re têye dikim. Wana jî bira ciwanê me nê niha hinkî zêde dev jê berde desta dest jê berde. Bira eke xeyalkî wan heye bira dev jê bernede. Bira çopê keve. Bira biçopînê, bira bajo, bira newê ebê merî carkê dikeve erdê emê meriyê car ra nebe diye tişkî tune. Yanê tu ket erdê jî rawe ber xwe bide car rawe. Ewî xeyalê xwe xeyalê te heyî se dev jê bernede. Tu şopê keve, tu dev jê bernede îla kî wê bi dest te keve. Bira desta hema ew nekina dev jê bernede. Ev ya dixwazim. Gelek spas dikin tu herê bî dayê. Spas dikim gelek spas ji we re serketin ji we re programa we re bernama we re û ser çava re hatin xwedî ji we re zî bin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernamayan xwe me vî heftê jî çîrokek cuda kedek cuda anî ser ekranên we her wiha jî me çanda xwe Piçek dinê jî em bêjin me me nav de hêz kire. Em jî dixwazin ku çanda me jî, nasnama me jî, em bêjin zimanê me jî her tim bi pêş keve û em bawer in kî ciwanên me em her tim dibên ya ciwanên me îro ye û pêşeroja me tevahî ye. Ciwanên me xwedî derkevin çanda xwe. Heta bernameyek dinê bimînin xêr û xweşî de bi xatirê we dem baş.